Parêzer Husên Naso nûnerê Desteya Yasayî ya Kurdî ku bi xwe jî mafnas e, xelkê Efrînê ye, ji Almanya ji bajarê Dortmund li gel min e. Kak Husên bi xêr hatî. Sibe 18 mehê êdî çar sal di ser dagirkirina Efrînê re derbas dibin. Divê çi were kirin ji bo ku ew sûcên li Efrînê çêbûne di van çar salan de bibin sûcên navdewletî li dezgehên cîhanê. Belê kek Dilbixwîn silav ji bo te û ji bo temaşevanên hêja. Sibeynê em dizanin çar sal li ser dagirkeriya dewleta Tirk ji devera Efrîna derbas dibe. Kek Dilbixwîn Efrîn ne tenê di bin dagirkeriyê de ye, Efrîn em kanin bêjin di bin têrorê de ye hîro. Bi vê boneyê jî ji bo vê bîranînê hîro wek hatî ziman di rapora wir de em 24 rêxistinên mafnas me daxuyaniyeke û nameyek ji Serokê Netewên Yekbûyî Birêz Antonî Guterres re me bi rê kir. Tê de me xuya kir gelek tewanên di vê çarsalina de derbas bûye di derheqê heq miletê me yî Kurd de me ji wan re xuya kir û daxwazin me sereke ji hebîn wek komîtek lêkolînê re bişîne mintîqa Efrînê ji bo tewanan binçav bike. A dudiyê îstibariya Tirkiyê were zelalkirin wek dewletek dagirker. A sisê ew tewanan radestî dadgeha tewanên şer bike, cînayet diweliyê bike. Bi vê bone gelek çalakî hene bi rastî yek keva yek ji wê çalaknabî xwepêşandan hene, sekinandin hene li Brukselê heye, li Dusseldorf heye, li Kolnê heye, li Bremen heye, li Berlînê heye, li gelek cih hene her yek di warê xwe re Kanê çi bike se cihê spasî ye bi rastî. Baş e kak Husên. Ev meselen daxuyaniya we li li ber destê min e ez dibînim gelekî girîng e bi rastî. Lê îmkana pêkanîna wan heye yan jî îmkana wê yekê heye bi rastî mesela hûn dibêjin divê dest yanî komîteyeke lêkolînan ya navdewletî ji bo Efrînê were şandin ji bo ku bi çavê xwe bibîne li Efrînê çi dibe çi nabe. Tu alî hene piştgiriya vê daxwaza we bikin? Bi rastî kek Dilbixwîn, em bên îmkaniyê heye îmkanî tune niha xwe diyar nake. Mumkin di pêşerojê de encamê wê derkevin lê tenê ez dixwazim tiştekî ji te re bêjim û ji temaşevanên hêja re bêjim, cara yekê ez dibêjim. Hema hefta borî li ba we li Kurdistanê me wek desteya yasayî me karibû serdaneke ji Komîta Lêkolînê ya Taybet bi Sûriyê re ji bo Kurdistanê çêbikira li wê derê li Hewlêr li Silêmaniyê bêtirî 50 şe'bî Me ji wan re pêşkêş kir ji xelkê Efrînê Serê Kaniyê Girê Spî ji bo îfada wan belgeh bike. Eva jî tiştekî gelekî girîng bî bi rastî. Salê çûnê jî vê çixnî me hewa hanî Komîte Lêkolînê me hanî Almanya. Li Almanya jî gelek şihûd me ji wan re pêşkêş kirin. Ji dest me derkeve hîro em ê wê komîteyê bigihînin Efrînê lê em wek berê jî min gotiye qedexe ye ne dewleta Tirkiyê dê lê rê didê û ne dewleta Sûriyê rê didê ew komîte ji ber wê em hewl didin em kanibin xelkê xwe bi wê komîtê re rûnişkir bidin çi derdorê Sûriyê be yan li Ewropa be. Divê werî. Aha, ma meselen Human Rights Watch heye û Komîteya Çavdêriya Navdewletî ev jî dezgeheke gelekî mezin e girêdayî neteweyên yekbûyî ye. Ji wê komîtê jî kesek nikare biçe Efrînê çavdêriya rewşê bike? Kek Dilbixwîn hemû ragihandin tu bi xwe tu di ragihandinê kar dike. Nika Rûdaw qedexe ye çênabe here Efrînê û hemû ragihandin çênabe here Efrînê. Ew komîtên mafên mirovan yan komîtên bi ser neteweyên yekbûyî ve Hemû qedexe ya. Bîtirî carekê bi wan re me dîtin çêkiriye, gotine aşkere gotine rê nadin me. Ew komîte got em herin Tirkiyê bibînin. Me wek desteyê yasayî me got em yanî em li dijî wê disekinin ji ber ku kesê me yê li Tirkiyê nikare tiştê dilê wî bixwaze ê bêje ji ber ku di dewletek dagirker de dijî. Heya ma azadiyê tê de tune. A baştir xelkê me, piraniyê xelkê me li Kurdistanê ye, li wê derê ê karibin ewa xwe bikin. Û bi rastî wek min gotiye tiştekî gelekî girîng bî, bîtirî 50 kesî tiştê tiwanên hatine serê wan belge kirin û document kirin. Niha çiqas kes yanî ji sedî çiqas xelkê herêma Efrînê Kurd in, ji sedî çiqas Ereb in? Bi rastî kek Dilbixwîn yanî tewana herî metirsîdar ya berdewam hîro dibe li devera Efrînê guhartina demografî ye. Guhartina demografî yanî ew tewana herî metirsîdar e li ser pêşeroja Efrînê û li ser rewşa Efrînê niha. Yanî wek te pirsyar kiriye hîro rêjeya guhartina demografî mixabin giştî yanî teqrîben 75% ti. Amar 100% tune ne yanî çênebiye lê giştî 75% yanî rêjeya Kurda di Efrînê de navbera 25 û 30 ve mayî yanî nêzîkî 200 250 hezar xelkê Efrînî Kurd mane li beramber wan nêzîkî 500 600 hezar mabinê 560 hezar Tirkman û Ereb ketine devera Efrînê. Yanî eger 30% kek Hisên wek dibêjî tenê 30% li Efrînê Kurd mabin, 70% Ereb bin. Ew Ereb her li wir dimînin yan jî sibê eger meselen xetera wê yekê heye, metirsiya wê yekê heye ku ew Ereb ji Efrînê dernekevin neçin cihên xwe? Metirsiya mezin wek min gotiye ew komelgehê çêdikin mistewtenat. Ew mistewtenat yanî di pêşerojê de waqiekî li ser erdê çêdike. Ew waqia zehmetiyek heye danûstandin pê re wek çawa Erebê Xemer hîro li Cezîrê tevî desthilatiya Kurdî jî hate lê nikaribîn ew kêşeye çareser bikira ji ber ku gelek têkliyên wê hene. Yanî metirsiya me yê herî mezin di pêşerojê de ew komelgehên bimînin û bibin kêşe ji Efrînê re bêtirî 18 mistewtenata hîro li devera Efrînê tê avakirin. Metirsî li wir e. Mumkin e yê di mala de sibeynê kêşeya Sûriyê çareser bibe û her kes vegere cihê xwe ew vegerin lê ew ê di kesê di mistewtena de problem li wir e, mişkile li wir e bi rastî. Baş e ew mistewtenat yan jî ew komelgehên ku li wê derê hatine avakirin Ereb tê de dimînin yan Kurd? Ereb keke Ereb ji bo Ereban hatiye avakirin? Ji bo Ereb û ji bo Tirkman û Ereb ne ev ne. Tirkman hejmara Tirkmanan li herêma Efrînê zêde bûye? Bîtir û hemû desthilatî bi dest Tirkmanan daye. Yani heta hêzên çekdar yên desthilat li Efrînê serekên wan piraniya wan hemû Tirkman ne. Aha, Tirkmanên ku derê ne yên ku hatine wê derê? Tirkmanê Hemê ne, derdorê Hemsê ne, ê Heleb ne. Hemî beşên, hemî cihên Helebê li Sûriyê kom kirine hemû kirine ser sînorê Tirkiyê. Gelekî spas parêzer Husên Naso nûnerê Desteya Yasayî ya Kurdî ya Mafnas ji Dortmunda Almanya mêvan bû.